Paymangeheke navîn ji bo xwendekarên Efrînê ku li Şehba derbider in, ji aliyê Komîteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser ve hat vekirin. Avahiya peymangehê ku bi navê Viyan Ammara ye, berê zîndana rejîma Sûrî bû ku ji ber şer hatibû kavilkirin, lê komîteyê ew sererast kiriye û veguheriye cihê fêrbûn û xwendinê. Dûrbeşên peymangehê û rêveçûna sala xwendinê ya yekemîn, rêveberê peymangehê ev agahî gotin. Çar beş in, beşê mamostetî refê ye û beşê bîrkarî ye, beşê biyolojî ye û beşê fîzya û kîmya ye. Zaten di derê de astengî mamoste dikişînin ji ber ku em ên pêdiviyên ê ku ji bo dersdayînê an jî alavên ku mamoste dersa bidin hinekî pir kêm e. Di derê de em astengiya pir dikişînin. Xwendekar jî astengiya dikişînin ji ber ku rewşa koçberiyê ye. Tevî hemû zor û zehmetiyan lê peymangehê derfetek ji bo xwendekarên Efrînê peyda kiriye da ku xwendina xwe piştî qonaxa amadahî bidomînin ku rewşa koçberiyê bijardeyên wan teng hêştine. Lewma her xwendekarekî sedemeke wî heye ku xwestiye li peymangehê bixwîne. Hinek xwendekar ji me re axifîn. Bi moralekî pir bilind derbasî vê vê peymangehê bûn û em bi hêvî ne bi serkeftin em ê derbas bibin û şehedaya xwe biqetînin. Tevî ku em nikanîn derbasî zanîngeha Rojava bibana ji ber ku em nikanîn ji malbatên xwe, xwedayê xwe em dûr kefin. Salî çûnî min li zanîngeha Rojava dixwend ema min nikanî berdewam bikira ji ber ku derfetên şer li derê şer qewimî û ez ji xwedanê xwe jî dûr bûm. Ji ber wê yekê ez vegerîm Şehba. Me xwendina xwe li derê min berdewam kir, min xwe qedimand peymangehê, beşê zanyarî ji min re derket. Li Efrînê piştî xwendina xwe yê bekaloryê min xelas kir, Min dixwest beşê ragihandinê de bixwînim zanîngeha Efrînê de. Lê ema nebû. Hêviyê min nîvcî de ma. Piştî em hatin Şehba, em neçarî koçberbûna Şehba bûn. Peymangeh hatin vekirin. Min xwe di ewê de seciland, mamostetiyê refê de seciland. Ji yekem zanîngeha li Rojava û yekem peymangehê jî xwendekarên Efrînê bêpar man. Lê belê dîsa bi israr li derbiderbûnê fêrbûna xwe didomînin ku bi deh xort û qîz li peymangehê dixwînin û dirûşma wan gotinên Seydayê Cigerxwîn in. Xwendin nebe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Newroz Reşa Dengê Emerîka, Şehba.